Lê bînerên hêja bi taybetî piştî şereke 44 rojan yê ku di navbera Ermenistan û Azerbaycanê de êdî Ermenistanê gelek ji xaka Qerebaxê ya ku Ermenî lê bi cih bûbûn dagir kiriye û li van cihên ku dagir kirine jî êdî cihên xwe yên leşkerî çêdike û her wiha hewl dide ku bi taybetî şêniyên Azerbaycanê careke din li van herêmên ku dagir kirine bi cih bike. Ev mijar bi taybetî li seranserî cîhanê dengeke zêde vede û bûye yek ji rojeva sereke lê herêma Qerebaxê ya ku ji carekê de navê xwe li cîhanê daye hîskirin careke din kam temaşe bikin ev herêm li ku derê dikeve û bi taybetî ev herêmên ku hatine dagirkirin û ji niha û pê de plansaziyên ku ji bo vê herêmê hatine diyarkirin wê bi çi awayî be ji ber ku gelek daxwazên aliyan bi taybetî yên Rûsya piştî demeke dirêj karîbû Careke din li herêma Qerebaxê vegere di heman çarçoveyê de dewleta Tirkiyê jî ji dagirkirina Azerbaycanê ya ji xaka Qerebaxê re geleke kêfxweş e ji xwe yek ji piştevaniya herî sereke ya herêmê jî ji aliyê dewleta Tirkiyê ve hatibû. Belê bînerên hêja bi taybet ev nexşa ku niha li ser ekranan jî dibînin herêma Qerebaxê ye. Herêma Qerebaxê ya ku ji salên notî ve her tim di navbera Ermenistan û Azerbaycanê de şereke dijwar li vê herêmê rû dide û ev şer heta roja îro jî dewam kiribû. Di vê çarçoveyê de êdî piştî ku peymanek di dehê mijdarê de di navbera Ermenistan, Azerbaycan û Rûsyayê de hate ragihandin, vê carê wê nexşeyeke diyarker ya nû ji bo herêma Qerebaxê were diyarkirin ango Qerebaxa ku ji aliyê Azerbaycanê ve hatiye dagirkirin wê êdî aliyên Azerbaycanê şêniyên xwe yên nû bêne li van herêmane bi cih bike. Bi taybetî yek ji cihên herî zêde yên balkêşên ku di demên pêş de jî rolê xwe bileyze ango bibe sedem ku careke din aloziya di navbera Azerbaycan û Ermenistanê de wê careke din ev herêma Qerebaxê be lê di şerê 44 rojan yê ku li herêmê derket de jî Tişta herî sereke ya ku hatî dîtin bêdengiyeke aliyê Rûsyayê bû ku hişt Ermenistan heta astekê xaka xwe, xaka Qerebaxê ji dagirkeriya Azerbaycanê re bihêle û vê yekê jî di nava bi taybetî Ermenistanê de bûye cihê hêrseke mezin. Ji xwe di nûçeyên me de li ser vê yekê nûçeyên me hene em ê bi we re parve bikin. Lê kam destpêkê bi taybet vê xerîtaya ku Ermenistanê xaka Qerebaxê ya ku Azerbaycanê dagir kirine hinekê bidîn fêmkirin. Lê herêma ku herî zêde ku Azerbaycanê lê êrişên xwe yên dagirkeriyê pêk anîbû û herêm dagir kiribû weke ku niha bi rengê kesk hatiye diyarkirin. Yek ji van herêman Fuzûlî ye ku Fuzûlî yek ji cihekê stratejîk yê li herêma Qerebaxê bû û li aliyeke din bi taybetî Şûşa ku ji xwe bi ragihandina serkeftina vê kerê jî Serokê Azerbaycanê Aliyev weke serkeftineke ya dîrokiya li herêmê dabû ragihandin. Lê di van xalên diyarker de bi taybetî li nexşeyê ku weke cihê Xwe bi rengê girî hatiye diyarkirin, cihê qehwe hatiye diyarkirin. Ew herêm wê di bin kontrola Rûsyayê de be lê ji derveyî sê xalên sereke yek ji wan Kelbecer ku bi taybet ev Kelbecer di tê payîn ku di nava sê qonaxên sereke de ev herêm ji Ermenîstaniyan werin valakirin û li van herêman jî bikeve di bin kontrola dagirkeriya Azerbaycanê de. Li aliyeke din Nahçîvan li vir heye ku Nahçîvan xwedî stratejiyeke ku Her tim xaka Tirkiye û ku dixwest bi Azerbaycanê ve were girêdan ku di salên Şerê Cîhanê yê Yekemîn û pê de ev yek daxwazek sereke ya dewleta Tirkiyeyê bû heta ku ji vê herêma ku bi Tirkiye ber bi Ermenistanê ve Nahçivanê ve dida girêdan 11 kîlometre tê gotin di wê serdemê de ji bo dewleta Tirkiyeyê bikaribe xwe li naverasta xaka Asya Navîn bide girêdan ev xak ji Îranê kirîbûn û li ser vê yekê jî heta niha stratejiya xwe dide meşandin. Li aliyekî din hatiye gotin ku bi taybetî herêmên ku werin herî zêde stratejîk û ji aliyê Azerbaycanê ve werin girtin jî ev yek ji wan Laçîn e ku Laçîn xwedî stratejiyeke ku herêma Qerebaxê bi Azerbaycanê ve ango pira ku di navbera her du aliyan de dide girêdan û ev pir jî êdî li gorî ku plansaziya ku di navbera Azerbaycan ango peymana Azerbaycan, Ermenistan û Rûsyayê mor kirîn de êdî ev Laçîn tenê deriyeke stratejîk wê ji bo Laçînê bi Qerebaxê ve wê di bin kontrola hêzên Rûsî de bimîne û aliyê din li Kelbecer û Laçîn û her wiha li herêma Agadam jî wê ji niha û pê de hêzên Azerbaycanê lê werin bicihkirin li van herêmane bi taybetî wê di bin kontrola çavdîriya hêzên Rûsyayê de be ango Li vê herêma ku diyarkirî ya ku rengê xwe qehwe ango rengê xwe girê de jî diyar dibe, wê li vê herêmê ne Rûsya, wê li vê herêmê ne ku em bijîn Azerbaycan wê biriya leşkerî bikaribe van herêmane kontrol bike, lê ev herêm wê ji niha û pê de di bin çavdêriya hêzên Rûsyayê de be û hêzên Rûsyayê jî ji niha de ji xwe xwe li van herêmane bi cih kiriye. Li aliyeke din di serkeftina ku bi taybetî ya di şerê di navbera Ermenistan û Azerbaycanê de yek ji xalên herî sereke yên ku derketî anku ger ku du aliyên serkeftî yên ji vê yekê were diyarkirin yek ji wan e Rûsya ji ber ku piştî hilweşîna Sovyetê êdî karî cara yekemîn hêzeke xwe bêne raste rast li herêmê bi cih bike û ev jî bi qasî nêzî 2000 ango 1960 leşkerên Rûsî bi maşîneyên zirxî ve wê li vê herêmê were bicihkirin. Li herêma ku bi taybetî mijara gotinê wê li vê herêmê Ermenî ji xwe derdikevin hêdî hêdî li herêmên ku dihatine dagirkirin derdikevin û cihên xwe yên ku jê derdikevin jî ji ber ji dagirkiriya dewleta Azerbaycanê re nehêlin dişewitînin. Di heman çarçoveyê de li herêmên ku bi taybetî Hocalî ku lê bimênin jî wê ev herêm êdî ti stratejiyek ango wê ti nîşaneyeke ti tişteke ku ji bo Ermeniyan diyar bike wê lê neyên hiştin. Raste rast wê êdî ev yek jî hemû li ser dagirkeriya xaka Azerbaycanê were zêde kir û bi vê awayî jî ji niha û pê de wê ev herêm bikaribin li gorî dagirkeriya dewleta Tirkiyê û Azerbaycanê bi taybetî were tevgerkirin. Her çiqasî bi taybetî herêma Nahçîvan heye me got xwedî stratejiyeke girîng e ku di dema Sovyetê de weke herêmeke diyarker ango weke herêmekê hatibû diyarkirin û bê ku Ermenistan êrişeke li ser bike ji aliyê wê demê Sovyetê ve hatibû peymangirtin dixwazin di navbera herêma Qerebaxê û Nahçivanê de bikaribin korîdorekê ava bikin ji ber ku ger korîdorek di vê çarçoveyê de were avakirin tê wateya ku Tirkiye bi riya Nahçivanê xwe berdide Azerbaycan û ev yek jî rê li ber hebûna dewleta ango rê li ber deriyê Tirkiye yê ku ji bo naverasta parzemîna Asyayê dide vekirin.